Li Libnanê di encama teqînekî de jineka Kurd ji xelkê navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi tundî birîndar ket. Jêderek xocahî taybet ji Rêbas News re da zanîn, li bajarokê Te'lebayê yê bi ser Bîqaa Libnanê ve cera xazê ya malê li mala welatiyê Efrînê yê bi navê Îdrîs Oxirş teqiya û di encamê de hevjîna wî Mûna Xelîl Îbrahîm bi tundî birîndar ket. Jêderê serbar kir û got, ji ber birînên Mûna yên giran ji bo nexweşxaneyeka ser bi Netewên Yekgirtî ve li Terablusê hate veguhestin. Niha jî çareserî jê re tê dîtin lê rewşa wê heta weke niha zehmet e û ne aram e. Her wiha zerarekî mezin gihiştiye mala ku lê neştecî ne. Îdrîs Oxir ji xelkê gundê Sinarê yê bi ser navçeya Şiyê Efrînê ve ye. Hevjîna wî jî Mûna 39 salî ye. Xelkê Cindêrsê ye û li bajarokê Te'lebê li Libnanê neştecî ne û ev jî dîmenên piştî teqînê ne.